Karê ciwankariyê li bajarê Qamişlo di dema dawî de pir belav bûye û navdar bûye û jinên ku vî karê destî dikin her gav modayê dişopînin û hemû şaxên karê xwe mîna make-up û por û tatû nûjen dikin da ku zibûnên wan bi şêweyekî spehî û cêwaz derkevin. Me havînî gelekî baş bû. Teban ana piçikî sivik bûye ji ber ku dinya bûye zivistan bes bûk pir in yanî hîn jî bûk pir in maşallah yanî her kes şixul pir e û alem gelekî xwe li vî karî digirin û teban şixulê me ne îro ye ev 15 sal em vî karî dikin û em roj bi roj em karê xwe bêhtir zêde dikin û em bêhtir bi moda re ne çi tiştê xweşik em didin dû te fêm kir çawa? Şaxa deqdanê yan jî tatû di karê ciwankariyê de ji kevintirîn dem di nav Kurdan de heye. Lê niha gelek cûreyên wê çêbûne, mîna tatûya birhan û ya lêvan û herwesa leştev de bi gelek rengan û li gorî her zibûnekê tê bikar anîn. Tatû gelek enwaê wê hene. Heye tatû ji birhar em dişixulin û heye tatû ji çav re, eyeliner dibêjênê, û heye tatû ji lêv re, şefayif. Yanî birih hinek hene birihê wan gelekî nizm in. Ana ev şixul ez şixulî me birihê wê gelkî nizm bûn û tenik bûn. Mû ebeden tune bûn. Me jêr qalind kir û me hilda. Gelkî cemalî didi çav. Taban her yek heseb lewnê pora wê. Yanî ana ev lewn teqrîben me reş danîye heseb pora wê ne porayê reş. Bes çê nabe rengê por reş bi û tu binnî jêr deynî yanî. Divê her yek heseb keçika bê porayê eşqer divê lewnê birhê wê na ser binnî bin. Ana tatû lê cem te heye. Wek devê ev zibûna rûniştî devê wê gelekî piçûk bû. Dixwest piçkî jor de em jêr mezin bikin. Me jêr mezin kir û me jêr daxist hicm da lêv. Jimarek mezin ji qîz û jinên Qamişlo birûh û lêvên xwe tatû dikin û piraniya van jinan xwedan kar û wezîfe ne û derketina wan bi mebesta karê rojane ye. Lewran ew dixwazin ku bi rengekî spehî derkevin bê ku make-up rojane deynin û tedayê bixîne rûyê wan û ji dema wan biben. Birhê min gelkî nizm bûn û tenik bûn û lêvê min gelkî tenik bûn. Min dixwest ez texîrkê têxim wecê xwe de. Ez hatim cem exisaya tecmîl û piştî min çêkirin ez gelkî reyihîm. Ji wextê min dixwar gava min xwe mikyaj dikir. Her jinek dixwaze ku spehî be û cêwaz be di nava civakê xwe de. Lewma piraniya jinan berê xwe didene van salonan û her wiha jimara salonên ciwankariyê ber bi zêdebûnê diçe. Hêjayê gotinê ye ku madeyên ku di nava karê destî de têne bikar anîn pir biha ye. Çimkî ji dervê rojava tên û bi vê sedemê heqdestên kuafêr û ciwankaran jî bilind dibe.